Dadgeha Heremiya İstanbul'e de doza parka gezi de 22 rebendane de biryara beraate ya neh kesan ku karsaza xerxaziye girti Osman Kavala jadinav de betal kiribo. Pişti ku ve biryare îro roja îne dadgeha Çağlayan'a İstanbul'e ev dost carek edin hat dîtin. Neh kesen de ve doze de tene darizandım bi tawanen wek Birya hêz tundiye roxandina Komara Türkiye birindarkirina bizanebûn û hevildana rakirina sistema kanûna bingehîn hatin darizandin. Beriya darizandinê yek ji parêzerên doza parka Gezî Kemal Aytaç diyar kir ku desthilat bi zextan li dadiyan dixwaze encam bigire. Gezi ülkemizde Çalakiyên Parka Gezî li Tirkiye sembûleke girîng ya lêgerîna demokratîk ya mafan e. Çalakiyên Parka Gezî li İstanbulê dest pê kir û li hemû Tirkiye belav bû. Ji ber vê yekê jî Gezî çalakiya azadî û wekheviyê ye. Desthilat bi Gezî gelek caran dixwaze darizandinê bike. Dixwazin tawan û rêxistinê Gezîyê derxin lê ew tiştekî beredayî ye. Her wiha Parlamenterê Partiya Demokratîka Gelan Sezai Temelî jî ev doz şopand. û wî jî beriya darizandinê doza parka Gezî rexne kir. û wî îdia kir ku ev doz bi daxwaza desthilatê hatiye vekirin. bunları dava olarak görmüyoruz. Em îro doza Parka Gezî wekî doz nabînin û ev doz kompas e. Em îro wê dozê wek operasyona ku desthilat serpiyan bimîne o opozisyonê bêdeng bike dibînî. Îro heke em dadgehan bişopînin em dê bibînin ku ne pêkan e ku em dozekî bibîn. Dadgehê rûniştina duyan ya doza parka Gezî talûqê şeşe tevaxê kir. Piştî biryara dadgehê yek ji parêzera doza parka Gezî Evren İşler jî axivî. Bu dosyada Di vê dozê de her ji serî ji bo girtina Osman Kavala û her heşkesên dî çi delîl nebûyne û her wisa çi delîl ji bo tawana wan jî nebûyne. Ji ber vê yekê girtina Kavala ve 3 sal û 7 mehin di dijî hiqûqê ye. Li gor min girtina wî siyasî ye. Hêjeyî gotiniyê ku parêzerên Kavala sala 2019 de piştî dadgeha kanûna bingehîn serlêdana wan ya ji bo berdana Kavala ku ji doza parka Gezî hatibû girtin red kir, serî li dadgeha mafên mirovan ya Ewropa'da bûn. Dadgeha mafên mirovan ya Ewropa piştî serlêdana parêzeran diyar kiribû ku Kavala ji ber sedemên siyasî hatiye girtin û gumanên dijî wî nedicîdene û xwestibû ku ji ber binpêkirina mafên Kavala ew demil dest were berdan. من بوتانی دنگ امریکا استانبول